Van rojan rêzefilmeke ku li seranserê cîhanê deng daye, her kes li ser diaxife, bûye trend, min dît navê fîlmê Problema Sê Bedenan e. Fîlmeke zanistî ye ji aliyê Netflix ve hatiye amadekirin. Di wê fîlmê de sê kes dinyayê rizgar dikin. Pisporê yek ji wan pisporê dîroka şer e, çînî ye. Yê duyem zanistekî fîzîk e, îngilîz e. Ya sêyem jî şervaneke Kurd e, endama YPJ'ê ye. Şervana YPJ'ê ye, li Reqa şerê DAIŞ'ê dike, bi ser dikeve. Di fîlmê de navê wê şervanê Leyla ye. Tiştekî din balkêş e ku bala min kişand bi rastî di wê fîlmê de ew fîlm roja Newrozê 21 Adarê 2024an belav bûye. Biçin li Netflix lê temaşe. Duh me ji we re behsa serkeftina tîma Hîlal ya futbolê ya keçên Rojavayê Kurdistanê kiribû. Me gotibû tîma Hîlal bû şampiyona futbola jinan li ser asta hemû Sûrî. Îro dîmenekî ciwan ji Rûdawê re hate şandin. Ew jî dîmenê ahenga serkeftina taximê Hîlal yê futbolê ye. Lîstikvanên wê tîmê bi awayekî ciwan strana li ber strana Cere ya Qasimê Şero Dîlanê digerînin. Li Şamê ye ew kêfxweşî û ew şahiya serkeftinê. Lê temaşe bikin, binêrin ka keçên me çi xweş wê serkeftinê pîroz dikin. Dîmenekî nû a niha ji Qamişlo ji me re hat, pêşwazîkirina tîma futbolê ya keçan ya Hîlal e ku ji Şamê vegeriyane Qamişlo, xelk çûne pêşwaziya wan. Ev dîmenên ku ji me re ji Qamişlo niha hatin, temaşe bikin binêrin çi dîmenên ciwan in. Dîmen negiştiye. Dîmen tê, dîmen negiştiye Nûjîn. Dîmen eger online nebûye li wê derê dikarî rê xwe bidî baş. Ev belê xelkê me yê li Qamişlo pêşwaziya tîma futbolê ya Hîlal dikin. Tîmeke futbolê ya keçan e. Ji Şamê vegeriyane Qamişlo. Çûn li Şamê lîstin, serketin, yekemîn derketin. Gihîştim dawiya bultenê, mala we ava be we temaşe kir heta sibe bimînin di xweşiyê de jî xatirê we lê ji bîr nekin vê QR'a ku hûn ser ekranê Rûdawê dibînin skanin bikin ji bo ku hûn deng bidin fîlma dokumenterî ya Rûdawê. Her şoz.